Dîrok honaka gelek jiyan, bûyer û şeran e. Tiştên ku vê yekê tim bi bîra me dixin jî bermahiyên wan in. Dêrên ku bi sedsalan li ser piyan mane jî şahidên herî mezin ên vê dîrokê ne. Hin bajarên Kurdistanê ji aliyê qedîmbûn û mîmariya dêran ve dewlemend in. Ku em behsa wan bajaran dikin, dêrên bi mîmariyeke balkêş hatine çêkirin tên ber çavên mirov. Ew dêrên balkêş jî li gundên Suryanên ku ji welatê xwe ji ber sedemên siyasî hatine dûrxistin in. Suryan ji ber qirkirinê reviyan, lê evîna wan a li ser welatê wan neqediya. Piraniya wan li gundên xwe dîsa malên xwe ava dikin û hewl didin dîsa vegerin warê bav û kalên xwe. Li gelek gundên Kurdistanê Suryan û Musulman bi hev re dijîn. Lê li hin gundan tenê Suryan dijîn. Yek ji wan gundên ku tenê Suryan lê dijîn jî gundê Haxê ye. Wateya navê gundê Haxê bi Suryankî cihê bêhnvedanê ye. Her çiqas jimara wan kêm bûbe jî hê jî li Haxê Suryan dijîn û li çanda xwe xwedî derdikevin. Li gundê Haxê berê 40 dêr hebûn, lê aniha tenê sê dêr mane. Dêra herî balkêş ya herêmê Dêra Dayika Meryemayê ye. Li gorî lêkolînan dêr li ser bîrdariyeke 2000 salî hatiye avakirin. Gelek taybetiyên vê dêra kevnare hene. Yek ji wan dêrên yekem car navê Dayika Meryema wergirtiye. Her wiha ji aliyê mîmariya xwe ve tu mînakên wekî vê dêrê tune ne. Plana dêrê çargoşeyî ye û qubbeyeke wê ya navendî heye. Dêr bi giştî li ser 21 stûnan hatiye avakirin û nexşên li her aliyê dêrê bi destkariyeke hunerî hatine qewartin. Li ser hin dîwaran stêrk, li ser hin dîwaran jî nexşên cûr bi cûr hene. Nexşên ku me bi xweşkiya xwe şaşwaz dihêlin hem li gor heyama xwe hem jî li gor roja me pir serkeftî ne. Ku em dikevin hewşa dêrê tişta ku balê dikişîne ser xwe bîrdariya li ser dêrê dimîne ye. Bingeha dêrê ji dayikbûna Îsa Mesîh ve hatiye çêkirin. Wexta Îsa Mesîh li Beytlehemê ji dayik dibe, 12 şahên rojhilatê têne serdana wî. Ev şah pêşî têne vir û ji navbera xwe sê şahan hildibijêrin û dişînin Beytlehemê. Di vegera her sê şahan de ev 12 şah ji bo dayika Meryemê bîrdariyekê ava dikin. 12 stûnên ku bîrdarî li ser wan hatiye avakirin nîşaneya 12 şahan in. Piştî Krîstiyanî belav dibe, li derdora vê bîrdariyê dêrek tê avakirin û êdî wekî perestgehekê bi kar tînin. Çawa ku em di hewşa dêrê de nexşên newaze dibînin, di hundirê wê de jî nexşên ku mirov şaşwaz dihêlin hene. Em ji hundir jî dibînin ku her deverên dêrê bi bênfirehî û bi baldarî hatine çêkirin. Dêra Dayika Meryemayê ji hundir ve wekî qubbeyekê, ji derve jî wekî çargoşeyî dixuye. Di hundir de jî stûnên ku dêrê dixemlînin ne wekî yên dêrên din in. Lê di hundirê dêrê de tiştê herî bala me dikişîne kevoka li ser xaçê ye. Kevoka li ser xaçê nîşaneya rihê Îsa Mesîh e ku ji jor ber bi jêr ve hatiye. Bi van taybetmendiyên xwe dêra Dayika Meryema a li gundê Haxê ji hemû dêrên li cîhanê cudatir e. Her sal di pazdehê tebaxê de ji bo bîranîna dayika Meryema ayînekê çêdikin li gundê Haxê. Ayîn serê sibehê di pêncan de dest pê dike û di saet dehan de bi dawî dibe. Ji gund û bajarên derdorê heta ji çar aliyên cîhanê Suryan têne vê ayîna girîng. Bi saya serê vê kevneşopiyê Suryan seriyekî li gundê xwe didin û civata Suryanan li hev dicive û salê carekî jî be hesreta welatê xwe kêm dikin.